Şopînerên ezîz û delal yên bernameya Pirsa Me Xelata We ev dem û hemû demê we xweş bin. Wê gera me îro di nava bajarê Dirbêsiyê de bê, em ê xelkên wê bibînin, li rewşa wan bipirsin, pirs û xelatên xwe bi wan re parve bikin. Lê pêşî em ê pirtûka xwe bidin nasîn û paşê jî mijara ku me ji xelkên Dirbêsiyê re amade kiriye û pirsa girêdayî wê nas bikin û gera xwe jî dest pê bikin. Ji jînê wate derîne. Tu ji xwe re bixemilîne. Qet nebêje mirin heye. Kêf û şahî nerevîne. Evîndarên Rojê, pirtûka ku ji gurzek helbestên tijî hestên durust û ramanên pak in pêk hatiye. Di nava vê pirtûkê de hemû wateyên xweş û birûmet ên jiyanê, mîna hevaltî, evîna welat, tolhildan, girêdana bi sozê û rêbertiyê re û her wekî din mijarên ku mirovan ber bi heqîqetê ve dibin hene. Helbestên ku di nava qabên vê pirtûkê de hatine xêzkirin, ne tenê mîna çend gotinên li hev hatîne, lê belê jiyankirin û vejandina bîranînên zor û zehmet, her wiha kêf û şahî tê de bi malikên helbestan re hatine hûnandin. Helbestvan kariye ku hemû hestên xwe, her wiha raman û felsefeya azadiyê bi peyvan re bike yek û bi helbestên bo wate re bike ritim. Pirtûk ji aliyê şoreşger û helbestvan Şoreş û Zimî ve hatiye nivîsandin. Bi giştî, helbestên bi mijarên cihê reng ên ku rastiya jiyaneke azad didin diyarkirin dihewîne. Lewre jî helbestvan di destpêka pirtûkê de wiha dibêje, Bo wate jiyankirin bêmiriniyê diafirîne. Yên ku xwe gihandine asta bêmiriniyê jî ew ew kesên ku xwe gihandine heqîqetê ne. Heqîqet jî ti carî namirê. Belê bînerên hêja, pirsa me ya vê xelekê ev e. Mewlida Kurdî ji aliyê kê ve hatiye nivîsandin? Em ê vê pirsa xwe li gel pirtûka ku niha me dayî nasîn, wê ew pirtûk bibe xelat, em ê derbasî nava xelkên Dirbêsiyê bibin. Yê ku dizanê wekî her car em ê xelatekê pêşkêşî we bikin. Hûn jî bi bersiva pirsa me bihizirin û em li bersiva xelkên Dirbêsiyê jî binêrin. Kam bi hev re gera xwe dest pê bikin. Hecî merheba ji te re. Tu çawa yî, tu baş î? Çi halê te cihê xwe be ranebe çawa yî, tu baş î kas cem te rûnim. Merheba ji te re. Ser çavê min. Tu çawa yî, tu baş î? Sax be. Kam te nas bikin? Wala ji Xidirê Hecî Bezaran im. Hûn ji xelkê Dirbêsiyê ne? Eh, ji qedîm de. Li vê derê ev dikanê te li vir in, tu li vir çi dikî? Na wala mala min li vê derê ye. Ma mala te nêzîkî va te? Eh, eh. Baş e. Çawa ye rewşa Dirbêsiyê baş e? Baş e elhemdulillah bera hûn sax bin, derdê me hûn sax bin. Em ê pirsekê ji te bikin. Temam. Tu zanibê em ê xelatekê jî bidin te. Çê dibê? Bêj. Erê. Dê fikra te li ser Diyanetê wana heye. Elhemdulillah. Da baş e. Mewlida Kurmancî. Mewlida ku bi zimanê Kurmancî hatiye nivîsandin. Kê nivîsandiye? Ê bi Xwedê vaya ez pê nizanim. Ez ê çar nava ji te re bêjim ji te re xweş dikim. Tamam. Ya yekê Melayê Cizîrî. Melayê Cizîrî. Di do Melayê Bateyî. Sisê Ehmedê Xanî. Çar jî Feqiyê Teyran. Yekî ji vana nivîsandiye. Wê nivîsandî. Yekî ji van her çar navê Gomişter gotî, ev mewlida kurmancî yanî bi zimanê kurmancî nivîsandiye. Bi zimanê kurdî zarokay kurmancî. Mewlid xwar dê bine a a a a erebî jî ji qedîm de yê û a kurmancî jî ji qedîm de yê. Ji kem de yê. Ê bi Xwedê ez ê cem xwe bêm çi? Erê yek ji van her çarê ku min gotî yekî ji wan nivîsandiye. Tu jî ji xwe re yekî ji wan bine. Hela ji min re bêj. Melayê Cizîrî, Melayê Bateyî, Ehmedê Xanî, Feqiyê Teyra. Wela dibê Melayê Cizîrî. Tu dibê Melayê Cizîrî. Erê, ne belkî yek ji va hersekê dî bê. He? Belkî yek ji va hersekê din bê. Ê bi Xwedê nizanim. ji bersiva xwe bawer î? Evaya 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 ji qedîm de yanî. Erê ji kevin de ye. Ji kevin de hîn em tune bûn. Erê. Erê bi Xwedê. Îca hema mûrda erebî jî ji qedîm de yê û Quran jî ji qedîm de yê û elhemdullah em mebsût in di mala xwe de û saya Xwedê û serê hevala bi Xwedê em ji wan gelkî memnûn in. Em ji xwe radikevin bêtirs heywanê me hene tiştê me hene îca dinya yî ma ka em ê çawa bikin. Ê te ji bo mesela me got çi? Bo mesela me te got çi? Kîjan ji va her çara ye? Ê wela. Ez ser sivik bikim. Ê wela sivik bikim. Ez ser duduwa rakim ser duduwa pê. Tamam. Ez ji te re melayê Bateyî bihêlim û ez ji Feqiyê Teyra bihêlim. Ev va her duwa ye. Kî ji va her duwa nivîsandiye? Melayê Bateyî û Feqiyê Teyra. Ê wela belkî Feqiyê Teyra be. Welleh nizanim ji te min ji te re hesan jî kir. Pêşî min ji te re çar gotin ji te re kirin du. Ê ji te re bêne min yek ji xwe ya rast a wa. Ne ne? Belê welleh. Erê yek ji wa her dua ye. Kîjan ji wa? Ê welleh ez bêm li gor tu dibêje ez bêm belkî Feqîrê Teyra ê. Feqîrê Teyra. Melayê Bateyî û Feqîrê Teyra. Yek ji wa ye. Tu dibê kîjan? Ê ez bêm Feqîrê Teyra ê. Ê ew bi xwe. Ê welleh ez. Na ku şaş be tirsim tu berdê me ji vê de. Na na ez berdan te nadim ya star. Karûnê ji ser qedehek çayê çêkir. Te kam niha mesela xwe xilas kir piştre dikarin ev mesela çi ye piştre pê bikin. Erê wella alo wesala. Te dibê çi ev na te dibê feqiyê teyra ye. Wella ez werê bi zen ha li gor tu dibêjî ha. Li gorî şansê xwe tu dibêjî. Temam em ê jî ji te bêjin bersiva rast melayê Bateyî ye ne feqiyê teyra ye. Yanî min ji te re nêzîk jî kir bes te feqiyê teyra got. Sax be. De baş e em kêfxweş bûn û em izna xwe dixwazin û tu bimînî di xweşiyê de û bi xatirê te bimînî di xweşiyê de ser çavê min. Çawa baş in? Em bên cem we. Ê em ê bên pirsekê ji we bikin. Hûn çawa ne baş in? Halê we çi ye? Baş, sağ. Kam te nas bikin? Ez Caf Hemed im. Hemed û kam te nas bikin? Em Abid im. E ji xelkê me yê Ereb e. Eh. Ê tamam. Em ê bên cem te nexwe bê pirsê ji te bikin. Ê bipirs, bipirs. Hazirî jê re. Ê Tamam. E hûn ji xelkê Dirbêsiyê ne? Eh. Erê. Tu û helbestê Kurdî û zimanê Kurdî wana çilo ne? Wala ne Fikra te li ser heye çi? Erê wala keçika me zarokê me derênê. Ê tamam ez ê pirsekî ji te bikim nexwe. Mewlida Kurmancî ya ku bi zimanê Kurdî bi zarava Kurmancî hatiye nivîsandin. Kê nivîsandiye? Ê wala dibê niza şerabiya çêkirî. Na ne şerabî Kurman erê ew erebî ye û başqe ye. Ema bi nisxa wî Kurmancî. Ez ê çar nava ji ser bêjim tamam. Û têkê ji wan bineqîne ka tu kîjanê dibêjî tamam. Ya yekê Melayê Cizîrî tamam. Di du Melayê Bateyî. Sisê Ehmedê Xanî. Çar jî Feqî Teyra. Ez bê qey me a ewilî te got. Melayê Cizîrî. Ez ji ser vegerîrim. Tamam. Melayê Cizîrî, Melayê Bateyî, Ehmedê Xanî, Feqî Teyra. Feqê Teyra? Nizam ez te dipirsim. Ê wala ez jê nizan. Wala ez jê nizan. Ehmed ê Xalê. Ehmed ê Xalê. Tu dibêkî? Ehmed ê Xalê. Tamam. Ka me zin ya dê çi dibêjî? Wala. Ehmedê Xanî? Em nizanin. Em ji ser pirs dikin. Min çar nav dan te, min got Melayê Cizîrî, Melayê Bateyî, Ehmedê Xanî û Melayê Cizîrî. Ya yekê. Hew ew ya. Û got şaş bê. Ê de şaş bi şaş bi ji xwedê. Şansê te lê nexist ne? Wele erê wele. Ji ber ku rast be em ê xelatekê bidin. Ê de ya bo te tu net min jî adî. Wele. Em îşta bistênin. Ehle û sehle. Zê bidim we. Tu ji bersiva xwe bawerî tu naguherî. He? Tu naguherî bersiva xwe. Na. 100%. Eh. Eh. Erê tamam. Bersiva rast melayê Bateyî ye ne melayê Cizîrî ye. Erê. Şaş kir. Ya melayê Cezîrî ya mela. Her melayek ji wan mela ye. Yek melek melak ji wan e. Melayê bate ye wela û we bes va reş xwe meştere got sê te saxbê û em xatirê xwe dixwazin. Xatirê we wey tu saxbê tu her hebê saxbê ser çav. Em pirsekê ji te bikin. Ê ka kerem ka wer vê derê ka em pirsekê ji te bikin. Ê em ê te ji karê te qut bikin înkî. Ê ê kerem bike wer wer. Ê wer pirsa me hesan e. Pirsa me xweş e. Tê zanibî? Ê kerem bike wer. Ê na merheba ji te re bî çi qewet bî. Çavê sab spas dikim. Ka me xwe bide naskirin ji me. Ez navê min Ereb Baravî ji bajarê Dirbêsiyê me. Ez fotografçî me. Em hatin me te karê te qut kir. Na mişkile tune ma karê me çi karê min paqiş kim ez karê xelas kim tu karê min tune îna. Ê pirsekê ji te bikin. Kerem ke bêje min. Ji xwe em ji televîzyona Stêrk TV ne. Bo tu jî me nas bike me te nas kir bo tu jî me nas bike. Karê me taqrîben nêzîk e dûn yanî karê fotografi nêzîk e nêzîk e baş e. Pirsa me mewlida kurmancî. Mewlid te dît bi erebî tê xwendin ne? Kurmancî jî hatiye nivîsandin. Ew nivîsa wî kurmancî kê nivîsandiye? Ê bi xwedî Mewlûd ew dibê tedî ew li gor tedî tê xwendin dibê ew Mewlûd Ibn Hicr yanî. Ew yê erebî nivîsandiye. Erebî nivîsandiye. Ê ku ya kurmancî jî. Birîn welleh ve em nizanim. Ez ji ser hinkî sivik bikim. Bêje. Ez ji ser çar nava bêjim û têgî ji wab neqî. Çêbû? Temam. Melayê Cizîrî, Melayê Bateyî, Ehmedê Xanî, Feqiyê Teyra. Feqiyê Teyra ew bi xwe şair bû, Melayê Cizîrê bi xwe nivîskar bû. Ez bêkim a ê di duwayê. Ê di duwa kî ye? Cizîrî, Batayî, Ehmedê Xanî û. Ê Batayî bi. Melayê Batayî. Ê ew bi. Tu ji wê bawer î? Înşallah. Înşallah ne? Ku rast bê em ê xenatekê bidin te. Şaş bê. Ez ê xelatê bidim we. Tê çi bidê me? He? Em ê qehwê bidin we. Walla qehwe jî dibe. Qehwe jî dibe he ser çava. Ê temam tu qehwê nadê me em ê xelatê bidin te. Melayê Bateyî bersiva rast e bijî ji te re. Em ê xelatekê bidin te niha. Temam. Kerem bik ev xelata me pirtûk e û te pîroz bê. Spas dikim spas dikim ser çavê min hatin. Çekî dî jî dibêje dawî de. Walla spasiya we dikim û ser hatin ser çavê min hatin û. Bê te her hebê tu jî bînê di xweşiyê de û qewet bê ji te re. Sax bê sax bê sax bê memnûn memnûn. Bînê xweşiyê de ser çavê. Çaxê we bixêr. Em ji pirsekê ji we bikin. Em pirsekê ji we bikin. Ê? Pirsekê ji we bikin. Ê? Ê? Merheba ji te re niha pêşî. Erê min xwe din alî min erê ku derê. Xwedê em ê hem cem ezakê cem hevala. Ê tamam zêde wextê we nabin. Ka pêşî bi te nas bikin. Hevala te xwe tê alî. Ez Sumeya min ji vê hera xerbî min. Hûn ji xelkê Dirbêsiyê ne? He. Erê te got herê ezayî? Ez herim eza. Erê ya kî ye rehma Xwedê lê bê. Miriyê te jî bi sax bi. A apê hevala min e. Baş e Xwedê rehma xwe lê ke cihê bi cinet bê. Ka em ê pirsekê ji te bikin ji bo zêde te dereng jî nehêlin. Tamam. Xwe ev na di ezayê de jî lazim dibe pirsa me. Mewlida Kurmancî kê nivîsandiye? Mewlid? Mewlid bi erebî ye ne? Her kes bi erebî nas bes Kurmancî jî hatiye nivîsandin. Kê nivîsandiye? Ez bêm Çike binde ye. Batînî tişkî were ew ba navî Batînî. Kesê çar na baştir bê jî wê were bîra te nexwe. Temam. Melayê Cizîrî, Melayê Bateyî. Ê. Awî ye. Ez vê qey mewlûd a wî, dîwan û mewlûd a wî bûn. Fikra te li serê heye yanî? Ê nizam ez vê qey ber guhê min ketiye ew. Îja nizam. Tu dibê ew? Ê nizam. Ez ez ê xelatekê bidim te. Ê nizam ez ê qey mew ê batî, maqûl batî. Wekî dî tu fikra te li serê heye? Na na ez bê bono miteekid carkê min got qey min xwendî werê hatî. Melayê bat melayê bateyî çilo malûmatê te ser hene? Bi Xwedê nizam ê muelifa ev berhemî wî ev mewlûd bû dîwan bû a zembîlfiroş ev her siya tenê zanim û nizam. Mana xwe tu jê bawer î? Ê belkî. Tamam bijî ji te re te ya rastî gotiye. Melayê bateyî nivîsandiye. Û destê te sax bê pîroz be ez niha xelatekê zê bidim te. Tamam. Xelata me ev pirtûke bi zimanê kurdî hatiye nivîsandin. Pîroz bê te destê te sax bê. Sax be. Tişkî dibêje dawî de. Sax be. Teşekkuriya we dikim. Xêr biçin xatirê we. Merhaba ji we re. Em hatin me cem te çayekê vexwin ya bû merhaba ji we re. Em çawa ne baş in merhaba ji te re. Çawa yî tu baş î? Alê te çi ye tu baş î? Em ê çaya we vexwin em ê em ê em ê ka em ê cem te rûn pê de rûn. Hewce ne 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 ka were ez ê birim ka were ka em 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 zara xwe dest pê merhaba ji te re. Çavê min e, çavê min e, spas bo te, sabê, sabê, baş e. Nişna te û civata te xweş e. Sax bin û sax bin, ez bo pir xweş im. Wey tu sabê, wele kêfa me civatê û lore tê em hatin cem te. Wey tu sabê, te her hebê. Çayê te me ne zêde şêrîn bê. Na na na, na na. Ne şolê koçera ye. Şolê bakur, şolê bakur, şolê bakur e. Baş e, destê te sax. Raha bakurî di me de yî. Raha bakurî di me de yî. Eywa. Ji bo wê li gorî wa diçê. Tamam, tamam. Çaya we xweş e. Ev te çêkirî yan yadê çêkirî? Na yadê çêdikî. Wey destê te sax be, xweş e. Spas, spas, sax be, sax be. Wey tu sax be. Kam te nas bikin? Sax be, ez hevalê Hecî Seyfedîn im. Ji xelkê Dirbêsiyê. Bajarê Dirbêsiyê me. Ama ez Dirbêsiyê rûneniştime. Ez 48 sal li Şamê ez min jiyan kirî. Çend sal e hatî vir? Ez ji 93 de hatime. Li Şamê pir min kar û xebat kirî. Serokatî pir dîtiyê. Kampê hevala ez pir tê şoxlî me. Edî xor şoxlî. Yani ji 93 ve te hatî Dirbêsiyê tu Dirbêsiyê ma. Ez az bûm. Ez hatim berî şoreşê bi 15 sal ez hatim me belkî erê. Wekî dî te karê xwe li vir meşand. Karê xwe vir dimeşînim. Ez bijî te re. Sabe ez kar û xebat ji vir pir kiriyê. Û em jî ji televîzyona Stêrk TV ne em îro mêvanê we ne. Hûn çavê me ne, hûn çavê me ne, em we kêfxweş dibin. Hûn tim hebin, hûn tim hebin. Hûn neynika milet in hevalê min. Hûn neynika milet in. Em jî bo kêfxweş dibin. Çavê min e, çavê min e, çavê min e. Em ê pirsekê ji te bikin. Kerem ke. Erê. Ji xwe bernameyê me em pirsekê dikin yê ku zanîm xelatekê di wan navî pirsa me xelata we ye. Baş e. Erê. Em ê pirsekê ji te bikin. Tu zanî me bi xelat kê bidin. Çavê min e. Tamam. Çavê min e. Erê. Pirsa me ev e. Mewlida kurmancî. Mewlid. Erê ya kurmancî. Kê nivîsandiye? Ez ê çar nava ji te re bêjim û tê kê cewab nexê. Yan jî haka tu zanî bê tu wilo bêje. Ez dibêjim. Ji kevin ve hatiye nivîsandin? Ez bêm ê hevalê Seyda Ehmedê Xanê bî. Ez nizanim. Ez te dipirsim. Ez te nava bêjim? Ez wa dibêjim. Ka nizanim. Ez nava bêjim. Temam. Ê yekê Melayê Cizîrî. Temam. Melayê Bateyî, Ehmedê Xanî û Feqiyê Teyran. Temam ez bêm ew ê Melayê Cezîrî bî. Dê Melayê Cizîrî. Ez dê Melayê Cizîrî bî. Çima tu dibêjî ew? Sed sedî de ama ama insanekî tê naskirin. Em her çar jî navdar in. Her çar yanî ew ser nabe rast e. Ema ez dibêm ew ê Melayê Cizîrî be. Yanî tu dibê Melayê Cizîrî? Ez dibêm Melayê Cizîrî. Nabêje vê kêk ji vanê dibê? Na ez dibêjim ê ew be. Wirde wirde. Ez dibêjim ê ew be. Ez dibêjim ê ew be. Na cema Melayê Cizîrî û Melayê Batayî û Ehmedê Xanî û Feqiyê Teyran. Ez dibêm Melayê Cizîrî be. Ez dê melek. Tu li ser ya xwe yî. Ez ser ya xwe me. Û ku şaş bê? Şaş bî jî. Kayê dê tu dibê çi? Ê. Me ji ser me got Mewlida Kurdî, Mewlida Kurmancî. A kê nivîsandiye? Melayê Cizîrî ye, Melayê Batayî ye yan Ehmedê Xanî ye yan jî Feqiyê Teyran e? Raya min de deqe Ehmedê Xanî ye. Ehmedê Xanî. E. Ew dibêje Melayê Cizîrî. Ey wele em bay mulo goraya xwe mulo tê dîca nizanim. Ez bê mulo. Dirsim ya her du şaş bû. Ne dûr e. Wele ez. Lê ya her du şaş bû. Ey wele ez bêm Ehmedê Xanî ji ber ku ew tirkulerekî kevn e. Ev her çar jî kevn in û her çar jî xebatekî mezin kirine. Erê, yekî ji wan e Mewlida Kurmancî nivîsîye ji wê çaxê heta niha Mewlid êdî bi Kurmancî tê xwendin. Kurmancî din qey Ehmedê Xanî. Ez jî ser wê dimînî. Erê, wadro. Wê te jî di ser Melayê Cizîrî dimînî. Ê? Yanî hûn naguherin. Wela em nema diguherin. Ji bikarik wan derket nebû. Tu çima wek wî nabêjî? Wa ez wek wî bêjim. Dema bera wek wî. Na na. Yanî tu dibê kîjan Ehmedê Xanî ew jî dibê Melayê Cizîrî. Ê Melayê Cizîrî jî ew jî jê hatî û me. Sebî ew her du şaş bê hûn çaya xwe ji min bistêne. Na em çaya xwe ji te natînin. Çaya me bi lafiyê bi ji te re. Ê wela ê. Ez ê cama rûn bersiva rast ji we re bêjim. Erê em rûniştina xwe dewam bikin. Erê bersiva rast Melayê Bateyî ye. Erê. Ji ber wê me got, me got jê bawerî yanî te şaş kir di nav wa de, wer dua jî şaş kir. Melayê Bateyî Mewlûda Kurmancî nivîsandiye. Cezîrê bû. Ne Cezîrê bû. Melayê Cizîrî Cizîra bû zanî. Erê. Melayê Cizîrî jî di xebatê Kurdî de û wêjeya Kurdî de yanî kedek wî gelkî mezin heye. Ema wek Mewlûda Kurmancî Melayê Bateyî nivîsandiye. Bateyî. Erê. Ji bo jî bersiva rast ev e. Û li gorî wê em bo kêfxweş bûn. Em hatin cem we, civata we jî rûniştin. Çaya we din we. Çaya dagir, çaya dagirê. Em civata xwe berdewam kirin. Tamam, tamam. Wey saxbê. Em dewam kirin. Merheba ji te re jî. Baş tu sax bi. Dibêjin muxtar. Ya muxtarê çi halê çi ye? Ma ew dibêje. Ev şebab cîranê ev şebab cîranê dixwaze heneka min bikin. Ew jî baş e. Ê baş e. Elo ser. Elbet îhtîramekê şer digirin ew. Sî tamam bi emr hebkî bi senet jî ji wan hebkî mistirim û ez bi emr jî mistirim. Ê baş e distê te sax bê. Ka em navê te nas bikin. Ew navê min Beşar e. Û ev yê te ye? Na wela ez mîkanîk im. Tu hatî cem wana ye? Vay mehela me keleka wî ye ev jî mehela cîranê me Zeyçî ye. Yanî ev mehel ya te ye? Ey de baş e. Em ê pirsekê jê bikim wê or cem te jî niha. Ez ê tu xwe dê alî? Tamam. Pirsa me ev e. Mewlida kurmancî, mewlid temam bi erebî her timî heye ema bi kurmancî hatiye nivîsandin. Tamam. Ew kê nivîsandiye? Xwedê hebkî ez îtîlaê. Zehmet e ne? Îtîlaê min van wan Tamam. Ez ê ji te re hinkî hesan. Meselê kurdî ji vî cîranê min bike ew ew bersela van salan. Ew jî dizane. He? Ka dê dibê çi ka? Çi xitiyar bê ma ji xwe yek xitiyar bê bêtir zane dibê wey tecrübeya bêtir çê dibin. Jiyana mirov xweş bi heya min jiyê mirov bişixile. Tamam ez ê hinkî hesan kem ser we. Tamam ez ê çar nava bêjim. Temam, ew tê bineqênê. Temam. Ya yekê Melayê Cizîrî, dido Melayê Bateyî, sisê Ehmedê Xanî, çar Feqiyê Teyra. Min çar nav sere gotin. Wan sere san jî. Te çar nav gotî bes navî çi ye? Ez jî navê Mele Cezayirî û Mele Cezayirî û û navî çi Ehmedê Xanê. Yek ji her diya. Tu çi dibêjî? Ê dibêje dibê tu jê hatî. Ê tu ne jê hatî. Temam ew temamî ew çû ew xwe dikişênê. Ka em were cem me em hevdu safî bikin. Safî bikin. Me got Melayê Cizîrî, Melayê Bateyî, Ehmedê Xanî û Feqiyê Teyran. Bi Xwedê Ehmedê Xanê Mele Cezerî ez hevkî di vana de ez ew jana. Êdinê sib'a dikim ya nizanim wilo gor. Wanê dîbê ha. Tamam yo ko. Ya sî herdkê dîbê. Alkariyê mer bike bay dê çi xwe xesirî. Ewlê kî ewil kî bû? Ewil kî bû? Melayê Cizîrî, Melayê Bateyî, Ehmedê Xanî. Melayê Bateyî derî pê nebîstî ekîd ew bi. Ew bi. Ew bi xeyo. Tu bersiva xwe diguherê tê kemî. Xelas bera ma ma ew. Ji ber ku ew mînas nake bera ew bi. Walla got dilê xizanê navê muxtariyê ma ser te. Va hûn dengê min dikin ha. Wê bê muxtar ji vir û pê de. Ez ê tu bişkele te. Temam. Tamam em min ser wê. Tamam. Ekîd. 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 Tamam wala navê mux navê. Me tişkê xwe tê nedayî bera mîne. Navê muxtar ma ser te xelas pîroz bê li te. Ba bersiva rast melayê bateyî ye bijî ji te re. Ez ê xelatekê jî. Yaw tam ev ev nav min ti derbî nebîstî ya ala fikra. Erê ji xwe ji ber ku zêde xelkê me vê derê nebîstne. Erê ber bi ziman nanî. Erê me kir mija me kir mija ji bo xatirê ku bêtir. Erê wana mana kişem bê bîstî ez rastî ji te dibêjim ev ya te rê pê nebîstî yanî rastî tamam. Wa bersiva rast a bû. Kas ez ram xelatekê bidim te ka. Tamam. Ji te kerem ke. Ev jî pirtûkeke em ê bidin te pîroz bê li te û destê te sax bê. Çi kî dibêjî? Ser serê me, ser çavê me. Em çûn. Bi xatirê we. Bimînin di xweşiyê de. Bi xatirê we. Ê? Ê tamam ma ew ser ket wela. Tamam bi xatirê we. Niha jî em gera xwe ya di nava bajarê Dirbêsiyê de li vê derê em bi dawî dikin. Ji xwe weke me di gera xwe de jî dît mijara xeleka me li ser mewlida kurmancî bû pirsa me jî girêdayî wê bû. Ev mewlida kurmancî di navbera sedsalên hevda û hejdan de ji aliyê Mala Huseynê Bateyî ve hatiye nivîsandin. Heyanî beriya derxistina mewlida kurmancî jî mewlid bi zimanê erebî ya Ibnul Hucr dihat xwendin. Mewlida Kurmancî di nava Kurdan de weke kevneşopiyekê di şîn, şahî, kêfxweşî, dawet her wiha di hemû boneyên wan de tê bikaranîn. Ev mewlid êdî niha di nava destê gelê Kurd de ye û naveroka wê jî piranî pesindayîna pêxemberê Xwedê Muhemed silavê Xwedê li serê bin. Temaşevanên hêja li vê derê em xeleka xwe bi dawî dikin. Ji vir heyanî heftiya bê bi xelekek nû re li bende me bin. Em ê mijareke nû hazir bikin. Her wiha berê xwe bidin ciyekî nû jî. Niha jî bi xatirê we hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.